Dibêjin rojekê babek pisyarê li kurê xwe diket, Bijîtin kurê min ka bêje te li evê heyatê de çend dost hene? Kur jî dibêjîtin bab min gelek dostê te ye. Bab dibêjîtin kurê min tu yê xelet î. Hemû kes nabine dostê miroyî. Yanî belku şirîkê te zor bin ema ku wek dost kêm in. Bijîtin nexêr bab min gelek dostê te. Bab jî dibêjîtin kurê min be min hemû jiyana xwe da tenê min dostekê hey ema tu yê dibêji min gelek gelek dostê te. Madem weto ye were dê dostêd xwe cerbekin. Kanê ka kî ji me dostekê rast û dirust heye. Dibêjin hindek mirîşka dikujne ve evan mirîşka hema dikene telîse da bi xwîn telîse têtin ve ço dibêjte kurê xwe kurê min evi telîseyî bibe mal bi mal derê dostê xwe bide kanî ka kê dê harî kariya te ket ew kure çît çîte Malê dostê xwe deri det, evê ko ewi kurey telîs ve xwîn ve dibînîtin deri ser girin, kes xwe pê havî nadet, kes xwe lê xwedan naket. Hindekê dibêjin tu mirovekê xerab î, îdî noke wê ve têkiliya me neke, dostanî û şirîkiniya me neke. Welhasil çi însanekî, çi dostekê ve harîkariya we nekir, xwe lê xwedan nekir. Weto geriya we hate lalê bavê xwe, bav got Xwedê hal mesele ew e ne, çi dostekê min xwe li min xweda nekir. Bijîtin nûke ji here dostê min cerbe bike. Ew kure telîs yil desti da çîte ber derê dostê bavê xwe li derit det, dostê bavê wê çawa ev kureyî ho dibînitin, Hema zû eveyt ên te jor evi telî silêt wergirîtin be yê bi xwîne. Hema dibêjîtin tu lêre bêhna xwe bide ez dê çime pişta xanî evê dê weşêrim û dihêm eve çît çîte pişta xanî lêrê cihekê dikolîtin evit weşêrîtin axê dan te ser hindek sîra jî li ser çînîtin eve digeriyê te ve tête mal. Dibêjitin here bêje bavê xwe dostê te harîkariya min kir û her tiştekê dest min bihêt jî ez dê bo dostê xwe kem û evê peyama min ji gihîne bavê xwe bêjî dostê te yê goti ez bi çavekê baş berê xwe deme zewya sîra. Bo çi sîr? Çunke sîr ser wi. Cih kolî bin ew cihê ku ew telîsê bi xwîn ê xistiye bin de. Bijîtin çî te ve piştî hingî ya dibêjte babê xwe bab dostê te gelek mirovekî ezîz e gelek xwe li min xwedan kir min çi dost nînin dost eger hebîtin te yê hey bijîtin nexêr kurê min ecelê neke here nûke jî bêjê Bavê min ê got, Tiştekî bêje dostê min ew jî ew e ye. Bijîtin toqateke xweş li binegaha dostê min bide kanê ka dê çi ketin. Ew jî dibêjîtin bab şerme li min meztir e ez dê çawa toqatê lê dem bijîtin nexêr here. Ew e çît çîte lalê dostê bavê xwe bijîtin bavê min ê got, Welhasil. Toqatekî li binegaha dostê babê xwe detin û be şermê jî diket ema bijîtin qusîra min efû ke. Dostê babit bijîtin here tu jî bêje babê xwe bijî ez mirovekê weto nînim ku bo toqatekî ez dê zewya sîra Aşkera kem yan xwe lê xwedan nakim, ez dostê xwe nafiroşim bo toqatekê. Vêca ev e serhatî gelê birayet min, gelê xwîşk û biraya. Erê me di jiyana xwe de çend dostêd baş hene. Yan ew ê derdora me wekî ku em şirîk dibînîn kanê ka ew dostêd me ne yan ne. Erê li jiyana me de çend însan hene bo berûka miroy, bo parê miroy, bo menfeet û berjewendiyekê li gel miroy dane. Yan li hemû jiyana xwe de te çend dost hene, te bêt miro bi rastî ser wê fikir biket, çunke dost tiştekê gelek cuda ye. Dost ew însan e evê ku bê eger heşte biketin, bo çi menfeet û berjewendiya li gel miroy de nebîtin, dost ew e yê bo mirinê gel miroy tête rêyekekî li hemû jiyana xwe bo miroy terxane diketin, eger me jî dostêt ho hebin jiyana xwe de gelek gelek tiştekê baş e û. Ev e xelateke ciwan e. Her şad û bextewer bin.